Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja, em ê di we'za xwe de îro behsa tewbê bikin. Me'lûm tewbe me'na vegerandina, me'na poşmaniya li guneha ya. Ew jî ni'metekî Xuda ya ku Xwedê Teala ev ni'metê hinekê li ebdê xwe yê gunehkar kiriya, wexta însanek gunehekî bike, dîse Xwedê Teala deriyê tewba xwe lê diveke, Xwedê Teala wî hemen ji dergahê xwe naavêje, Xwedê Teala dixwaze keyfa wî tê ku ew ebdê wî ji xwe re tewbe bike û Xwedê Teala wî efû bike. Çawa ku di Qur'ana Kerîm de Xwedê Teala di vê ayeta kerîme de dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû, Gelî ewan însanê bawermend, ehlê îmanê, tûbû îlellahî tewbeten nesûha, Tewbe bikin, vegerin bal Xwedê Teala ve, eme vegerandineke bi rastî. Bila vegerandineke we yeka samîmî bê ku hûn tewbekê bikin, hûn wa gunehê xwe yê berê bes vegerhin. Dîsa Xwedê Teala di ayetek dî de dibêje, Wetûbû îlellahî cemî'a eyyuhel mu'minûn, Divê gelê ehlê îmanê hûn tev de, hûn hemû bi hev re tewbe bikin û ji gunehê xwe poşman bibin û vegerin bal Xwedê Teala ve, le'ellekum tuflihûn, wexta ku hûn tewbe bikin, gunehekî we kirîbe jî ew ê Xwedê Teala gunehê we efû bike, wê Xwedê Teala we xelas bike ji ezabê qebrê û ji ezabê cehnemê. Malûm însanek heta ku tewbe bike şertê wê hene. Şertê tewbê wexta ku ew însan gunehekî bike eger ew guneh di mabeyna wî Xuda de bê ne heqê ebda bê sê şertê wê hene. Şertê ewilî gerek însan xwe ji wî gunehî dûr bike. Ew gunehê ku kirî wî gunhî ji heyata xwe derxê û careke dî wî gunhî neke. Ê di dua gerek ew gunehê ku kirî gerek li ser kirina wê poşman bibe. Bêje ev gunhê henêkê xweska min ev guneh nekiribana îde vî gunhî ez hew dikim, ez bes dikim û li ser kirina xwe poşman bibe û bi nefsa xwe re bixeydê û xwe bikişênê hîsabê. Ê sisiya jî lazim e ev însanê ku tobe dike quwetekê, îradeyekê, neytekê bi xwe re çêbike, bê lazim e ez bes li vî gunehê hevegerhim. Gerek qerarekê bide bê careke dî vî gunehê henêkê gerek ez lê nevegerhim. Wexta ku van şertê henêkê li cih bin, ev e henêkê dibê sewbebê qebûlkirina tewbê. Lê belê wexta ku ew gunehê ku wî şexsî kiribê eger heqê ebda tê de hebê, ev her sê şertê henêkê jî lazim in ku me got gerek wî gunehî ji heyata xwe derxê, ev yek. A di dua jî gerek li ser kirina wî gunehî poşman bibê û a siya jî gerek quwetekê, îradeyekê, niyetekê bi xwe re çêbike, bê lazim e ez vî gunehê henêkê bes vegerhim, ez vî gunehê henêkê careke dî gerek ez nekim û a çara me gotibû eger heqê ebda bê lazim e heqê wan li wan vegerênê, eger malî wî xwaribê malî wî bidiyê de, eger Xeberekî nexweş jê re gotibê, xeybeta wî kiribê, herê cem wî bêjê bê heqê xwe li me helal bika, bi vî şiklê henêkê guneh têne efûkirin û tewba însana qebûl dibê. Pêxemberê me eleyhîsselatu weselam dibêjê, dibê, Ya eyyuhennasu, dibê gelî însana, tûbû îlellahî, Tewbe bikin bal Xuda ve, ji gunehê xwe poşman bibin, vegerin bal Xwedê ve, westagfirûhû, û teleba efwa gunehê xwe ji Xwedê bikin,. Fe innî etûbû fil yewmî mî'ete merretin. Pêxember dibêje, eleyhî selatu weselam, dibê ez di rojê de sed carî tobe dikim. Ez di rojê de sed carî îstîxfar dikim, ez efwa xwe ji Xwedê dixwazim, ez îstîxfarê ji Rebbê xwe dikim. A Pêxember eleyhî selatu weselam ku Xwedê Teala jê re gotibû ya Muhammed gunhê te yî derbasbûyî û gunhê te yî werê tev Xwedê Teala ji te re efû kirina, lê bi ser vî halê henêkê de jî dîse Pêxemberê me eleyhî selatu weselam rojê sed carî tewbe dikir, îstîxfar dikir û vedigereha bal Rebbê xwe ve. Demekî gelî birayê musluman, lazim e li ser me jî em însanê gunehkar, em ebdê gunehkar, ku ti xerentiya me tune ya, ku Xwedê Teala ji me re negotiye em gunhê we efû kiriye, tiştekî belî nîne weke yê Pêxember eleyhî selatu weselam, nexwe lazim e li ser me zêdeyî sed cara û dused cara em ji xwe re îstîxfar bikin, em bêjin Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah rojê hindik sed carî em bêjin. Mana wê neke, mana wê ev e yan Ya Rabbî ez teleba efwa gunehê xwe ji te dikim Ya Rabbî. Ya Rabbî ez teleba efwê ji te dikim. Ya Rabbî ez ji te dixwazim ku tu min bistirênî ev gunehê ku min kirî, ev eybê min, ev xetayê min tu veşêrê Ya Rabbî û tu min efû bikê. Rojê sed carî em vê kelîma hinêkê bêjin Estağfirullah yan Ya Rebî ez li gunahê xwe poşman im, Ya Rebî ez teleba efûyê ji te dikim. Rojê sed carî em ji xwe re tobe bikin, çawa ku Pêxemberê me aleyhî selatu weselam gotiye rojê carna 70 carî, carna jî rojê sed carî ez ji xwe re tobe dikim. Çunkî Pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam, Dibê, Înnallaha azze we celle, muheqqeq Xwedê Teala yebsutu yeduhu billeylî, deriyê tewba xwe divekê bi şev, liyetûbe musî'un nehar, ji bo ku wan kesê bi roj guneh kirin ji xwe re bi şevê de tewbe bikin û vegerin ber Xwedê ve. We yebsutu yeduhu binneharî, û Xwedê Teala deriyê tewba xwe bi rojê jî divekê, liyetûbe musî'ul leylî, ji bo ku wan kesê ku di şevê de guneh kirin ew jî ji xwe re bi roj tewbe bikin, hetta tetlu'eş şemsu min mexrîbîha, heta ku roj ji alî roava ve derkeve, heta ku ew elametê qiyametê mezin jî çêbibe, heta wê çaxê jî Xwedê Teala tewbê qebûl dike. Lê belê ku wexta ku ev elametê qiyametê ê mezin çêbû, ew jî got çiya? Ku roj wê ji aliyê roava ve derkeve, wê çaxê tewba însana hew qebûl dibe. Lê belê berî her tiştî gerek însan bêje berî ku ez bimirim, berî ku ez wefat bikim, gerek însan ji mirina xwe re hazir be û tewbekekî nesûh, tewbekî saxlem, tewbekekî samîmî, yeke bi rastî ji însan ji gunehê xwe vegerihê û poşman bibe, ew ê Xwedê Teala gunehê wî efû bike. Xwedê Teala me teva bigerînê ji wan însanê ku wexta ku gunehekî dikin hemen tewbe dikin û ji xwe re piştî wê re xêrekê dikin. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn wesselatu wesselamu ala rasûlihî Muhammedil emîn wa ala alihî wa sahbihî ecmeîn. Emanetî Xuda bin.